Weke di raporta 2017 ya Freedom House de hatî, ev heft sal in li ser hev azadiya karanîna înternetê li kêmiyê dide. Çîn welatê herî li pêş e li cîhanê bû binpêkirina azadiya înternetê û ev sê sal in li ser hev welatê pêşiyê ye. Li welatên weke Îsland û Estonya yên herî zêde li cîhanê azadiya bikaranîna înternetê heye. Tirkiye di nava welatên binpêkirina azadiya înternetê di pileya heftan de ye. Piştî derbeya neserkeftî ya 2016 ya li dij Erdogan înternet gelek hatiye sansûrkirin. Di çend salên dawî de me dî ku bi fermana dadgehên Tirkiye kanî çend mijarên destnîşankirî di çendîn platforman de hatin qedexekirin. Rapor dîsan dibêje destxistina nav û şêlûkirina pêzanînan rolek giring di hilbijartinên 18 welatan de dîtiye li sala borî. Bi taybet piştî hilbijartinên serokatiya Amerîka nûçeya sexte cihê nerhetiyê ye. Mixabin me dî ku îsal ew fikir bi zelalî derket holê ku înternetê dikare desthilatên demokratîk asteng bike. Bêtir ku li dijî rejîmên diktator tev bigere. Freedom House bû piştevaniya rojnamevanên serbixwe bang li saziyan dike da ku rojnamevan bikarin medya civakî bikar bînin ji bo xurtkirina raportên rewa. Ya rastî be li hin cîhan karên jîhat hatine dîtin wekû li Amerîka hatiye zelalkirin. Kanîkî li pişta kampaniya şêlokirinê ne yan destxistina nava hilbijartina û reşkirina hin rojnamevanan. Di raportê de hikûmeta Rûsya jî hatiye hilbijartin weke yek ji welatên herî pêş ji bo bikaranîna nûçeyên sexte û bandorkirina li ser guherînên siyasî li derve û ji bo kontrolkirina desthilatdariya navxweyî.